Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û keywît revîn Dîn îman û parîman her niştiman Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn nexşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn nexşî bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Kî hat bîra me û em ê di bîra kê de bên? Va ye kul û derdên me jî gazî dikin û diçin gorê bin ax dibin. Ji xweziyên me tî û ji hezkirina we birçî, hinava me perçe perçe birîndar, dilê me westiyayî û hêjar em diçin. Em bêxwedî û bêwar bûn, hosteyên dergûşê we jî di faîlî meçhûla de wenda bûn. Loma li ser çongên dayika bi loriyên wan hûn mezin bûn. Girî çend xalî sîrî hezkirin ê mirad. Hesretên tevahiya jiyanê ji ber çavên xwe yî ruhmî bas bikin. Lê nekin kul, nekin birîn. Li erdîngariya dilê xwe bikin hêşîn. Nebû ji mêlakê çend rondika bibarînin ku me we hînî girî kiribû. Tene weke telê jigerxwîn bi awazek nalînî bidin xwendinî û xwîn. Bi hezaran bo bilindî oriya. Vê carê bibînin. Me germên sar û havînên germ û îşkên payîzan bi derbe. Hem li hemû derên jiyanê şûn û girî para me ye. Bi pênûsek hibra wê reş, weke dilê me birîndar tarî, bi hêsirên şil û dilên ruhnî, bi şîroveyên ji dil û kûranî, kî hat desta me, kê me ji dilê xwe deranî. Temaşevanên hêja êvar baş. Em bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriya ez xêratinê bo dikim. Em ê îşev di gel programa Peyv Peyva Resen bin li ser kanala Peyv TV, kanala Nivîskar û Rojnamevanan. Peyv programa Peyva ku hûn li kêleka min dibînin li ser destê min ê rastê Peyva Resen. Peyva Resen peyva Kurdî ye, peyva êş û azarê miletê Kurd e. Bi vê programê bi navê vê programê ez ê her du hefteya carekê ez ê mêvanekî rewşenbîr bikim mêvanê xwe û em ê hewl bidin ez û mêvanê xwe hertim ku em li peyva resen a kurdî bigerin û bînin ziman. Îşev mêvanê min wê me bibe Çiyayê Omeriyan li wir li Kurdistana Bakur em ê li peyva herêma wî dengê wî bibihîzin. Bi dengê çiya û newalên wê herêmê, bi dengê tilûr û teyr û tilûrên wî çiyayî em ê guhdar bikin. Em ê li wê peyvê lê bipirsin, wekî din jî lê bixebitin bê ka ew peyva resen li wê herêma em bêjin dilê Kurdistana Bakur ka giyaye çi qonaxê. Wek me got em ê îşev li peyva resen ji devê helbestvanekî xwe yî xweşewîst em ê guhdar bikin wê ji me dibîne ziman li diriya helbestê xwe de wê ji me re di helbestê xwe de behsa dayika xwe bike, behsa herêmê bike, behsa çiyayê û newalê wê bike wek me got. Behsa azar û êş û azarê gelê Kurd li Kurdistana Bakur bike. Ev hemî di riya helbesta de em ê bibihîzin. Her wekî din jî em ê di pêşeroja gelê xwe gelê xwe bi gelemperî li hemî Kurdistanê û bi taybetî jî li Kurdistana Bakur ka wê bigihên çi qonaxê, wê çawa serbest bibin, wê çawa xwedî li kultura xwe derkevin, wê çawa rojekê ji roja navê wa jî bibe di nav gelê cîhanê xwe biçespînin û bêjin van Ewqa milyon kes in. Em ê xwedî li vî welatî derkevin, em ê peyva kurdî xwedî lê derkevin, em ê karibin tiştekî bo gelê xwe bikin di gel ew çewsandina rejîma Tirkiya ku bi hemî awaya gelê me çewsîne û nahêle bi kêmasî zimanê xwe jî bîne helwesta xwe bîne ziman di riya zimanê xwe yê dayikê de. Ez gelkî li we dû dirêj nakim gelê mêvanên ezîz, temaşevanên hêja. Ez ê mêvanê xwe pêşkêş bikim û em ê silavekê germ lê bikin mêvanê min î hêja Mamoste Baqî. Mamoste Baqî tu bi xêr hatî êvar baş. Xêrildar be kekê me û bernama te pîroz be spasdarê te mim. Spas gelekî mamoste Baqî. Ez û te em ê hewldanê bidin îşev di saet û nîvkê du saeta. Gerek em dilê va temaşevanan xweş bikin bi peyva resen. Bi helbestê te yî xweş ya ku ana me bihîst bi rastî gelekî hêja bû, serkeftî bû helbesta te, gelek êş û azarê miletê Kurd tê de peyda dibûn. Mamoste berî ez pirsê xwe dest bi pirsê xwe bikim, ez dixwazim hinekî ser biyografiya te an jî kurtejiyana te ez bînim ziman ji xelkê xwe re da ku baştir te nas bikin bê mamoste Baqî kî ye, xelkê ku ye, çi salê ji dayikê bûye. Hema bi kurtî ez ê bêjim paş re eger tiştek kêm hebe tê ji mir lê zêde bike. Mamoste Baqî sala 1952 li gundê Goliya Fileha herêma Mêrdînê ji dayik bûye. Ewî xwendina xwe li wir xwendiye ya sereke û ya navî jî çûye beşê Îmam Xetîb di sala 1972 bûye îmam. Di salên heftê de gelek helbest nivîsandinin, ez bawerim bi zimanê Tirkî bûn ne bi zimanê Kurdî bûn. Dora 40 heta 45 helbestê wî hebûn, lê belê di dema ku esker leşker hatin ser hukm sala 1980 de ew berhevoka wî ya helbesta ya ku nivîsandibûn berz bû, winda bû. Em ê di nav xeftinê xwe de vê pirsê ji mamoste bikin ka naveroka wan helbesta çi bû. Paş re xwendina xwe wek mamoste çû berdewam kir. Li Enstîtuta Perwerdekiriyê du sala xwend û bû mamoste. Piştî mamosteyê jî qedera 11 sala bû mudîrê dibistanekê li bajarê Mêrdînê. Li wir jî piştî sala 2002 mudîrî mudîrê dibistanê bû li wir şanoyek gelekî balkêş li dar xistibû diriya dibistanê de û xelatek mezin wergirtibû. Em ê kar bin ser wê jî pirsekê bikin. Piştî wê berê xwe da nivîsandina zimanê Kurdî, gelek gotar û helbest bi zimanê Kurdî û Tirkî nivîsandin. Tibabek helbesta li cem çêbûye û berê xwe da wekî dê di vê dema dawî de gelektir wekû dibêjin ser warê helbestê wergerandinê de rawestiya. Pirtûka hêja nivîskar Bûbê Eser a bi navê Berzan Digrî ji zimanê Kurdî wergeran zimanê Tirkî. Wek me got gelek helbestî henin, dor heftê helbestî henin, hazirin bi zimanê Kurdî nin wê bike berhevokek helbesta nêzîk wê çap bibe. Mamoste ez ê li vir rawestim ji ber gelek bi rastî jiyanningeriya te gelek dûvdirêj bû. Me wilo wek xalên sereke min jê hilbijartin da ku em karibin tu tiştê mayî tu bînî ziman di riya danûstendina me û di riya pirsê me de. Tu amade yî ji pirsa mamoste? Ez amade me kerem bik. Spas gelekî. Mamoste wek got di jînengeriya te de hatibû dora 40 heta 45 helbestî hatibû te nivîsandibû. Nizanim ez bawerim bi zimanê Tirkî bû. Di dema ku esker hatin ser hukm, ser hukmê Tirkiye ew berhevoka te winda bû. Dikare hinekî behsa Wa helbesta bike ew 40 45 helbestê te yî berz kirî ê winda kirî. Naveroka wa çi bû gelo te li ser herêma Kurdistanê te nivîsandibûn helbestê te ser çi çi mijara helbestê te bûn? Fermo. Kekê me sereke silav û rêzdarî ji bo cenabê te, xebatkarên Peyv TV û hemû temaşevanên vê şevê ji Bakur, Rojava, Başûr û Rojhilat û bernameya Peyv TV spasiya xwe ez ji cenabê te li ser navê xwe dikim. Yani ez bi rastî wek te ez bi rûmet kirim û te ev rêz şanî min da, te ez dawetî ser vê bernama xwe kirim, ez gelekî dilşad im û kêfxweş im û serbilind im. Ez veya sereke bibêjim û piştra jî wek cenabê te got em dest bi wê demê bikin. Lewra yanî vê di van demên talî de malûm em ketin wek cobara zemanê derbasbûyî û em li ser wan jî helbesta pêk tînin û bi awa jî dixwînin. Ez behsa wê demê bi kurtasî kerem bikim. Ji kerema te re bes inkî wê ve veger paş ji bo em karibin serê te û hemî gewdê te bibînin. Ha baş. Baş e. Ew gelekî baş bû min tiştek giring ji bîra kir got navê wan helbestê te yê 45 helbest te navê wan kiribû kolanên Mardînê ez bawer dikim ne were? Erê, bawerim bi vî rengî bû me defterekê de nivîsandibû lewra ew demek gelekî me astengî di wê demê de dikişandin li bajarê xwe yanî bajarê me yî kevnar em li wî bajarê gelekî asteng bûn. Ya ez ê piçekî eger derfet hebe dixwazim behsa wê demê bikim. Aferin. Wek me got beriya bi 50-60 salî piraniya miletê me yê li gunda dijiyan ewana heme dan û stendin û tevgerên xwe bi zimanê xwe dikirin. Xwendinî kêm bû. Yanî netewhêzî kêm bû û xwendiniya netewa me yên li herêmê û li çar perçeyên welat dijiyan xwendinî kêm bûn. Yanî em dixwazin li ser vê kurtejiyana xwe ku me wek bersivek dayê em we şîrove bikin. Di wê demê de yanî em astengiyê hundirê bajêr gelek gelek bû. Ciwanên me ê xwendevan di astengiyê gelekî yanî dijwar de bûn. Li kolana heqaret li me dikirin, gundiyê me dihatin navenda Mêrdînê, êzingê xwe tanîn, zebeşê xwe tanîn, ecûrê xwe tanîn, di kolana de astengî didîtin, me me li ser cadeyên fermî asteng dikirin, gelek yanî bi dijwar, bi tundî êrîş êrîşî me dikirin. Yanî em mirovên xwendevan. Û malûm wexta tu ji gund tê bajêr, bajar warekî cuda yî. Wê demê dema em diçûn gundekî wek em herin bajarekî. Demek wa bû. Li bajêr jî astengiyê me gelek bûn. Yanî di demên xwendiniyê de. Yanî ev mersela çel 45 helbestan di salên heftêyî de bi vî rengî bû. Yanî ew xemgînî, ew zordarî, ew nexweşî, ew tehdeyê li me de hatin kirin, ewana di dilê me de dilê dilê me yanî teng dikir. Em pê gelekî nerehet bûn. Ji wî hawî di wê demê jî de heval û hogirên me ditirsiyan, metirsîk mezin ser wan hebû. Yanî em ê bêjin Mirovên me yê Ereb ê di hundirê bajêr de bûn. Em me wek gundiya ji wan bajarî. Ewan mirova jî rûmet nedidan ne şexsiyeta me û ne zimanê me. Ji xwe dema ku behsa zimanê me dibû gelekî pê nerehet dibûn. Me ew helbest yanî bi tirkî nivîsand rast e. Heme helbestên min bi tirkî bûn. Ji xwe qedexe bû ziman. Yanî wek tu jî zane û heme kesên me ê xwendevan û rewşenbîr û pêşketî jî zanin kî di her ji deh sala carekê zimanê me qedexe dibû. Ji ber qedexebûna zimanê me em yanî ez wek yekî welatêz û welatparêz bi rastî ez gelekî ji vêya aciz bûm. Û li ser vê mijarê ez ketim riya şopa helbestê û min helbestê xwe bi kolanên Mêrdîn wek bi navê kolanên Mêrdîn nivîsandin. Lê tiştek li vê derê çêbû. Dema me ew helbest nivîsandin, min kirin wek berhemekê, wek defterekê, çap jî zehmet, zehmetkêşiya çapê jî wê demê gelek gelek hebû. Me got pêşerojê de eger derfet çêbibe em ê vêya bikin pirtûk û çap bikin. Lê mixabin kerem bikin. Naveroka wa helbesta mamoste yanî li ser Ez ê wê bibêjim. Ez ê wê bibêjim. Millet bû ser folklorê gelê Kurd bû çima qedexe bû yanî cem cem Kekê me xeberdan qedexe bû. Yanî di hundirê bajarê Mêrdînê de dema tu Kurdî diaxivî di xwaringeha de ew li ser li kolana de ew li ser cadeyên fermî de yanî ew. Nişteciyê wê derê zêde zêde aciz dibûn. Yanî ji wî ji wî dengî bîle aciz dibûn. Ji wî awî ev yanî em ê bêjin wek naveroka wek mijara van helbesta çi bû. Ez wêya bibêjim. Yanî mesela welatekî me hebûna em lê azad bûna. Yanî vana hemû bi Tirkî hatin nivîsandin. Yanî min yanî hestên xwe ê di kûraniya dilê xwe de û xwestekên xwe û ê netewa xwe bi gelemperî di wan helbesta de bi kar anî. Û wê demê wek min got demek reş û tarî dîsa hat ser Komara Tirkiye û mixabin yanî leşkera leşkera hemû tişt xistin bin bandora xwe û gelek zehmetkêşî çêbûn di warê civakî de. Gelek meriv hatin girtin, ketin zîndana û di zîndana de bi meha îşkence dîtin. Yanî em behsa kengî dikin, behsa çi wextî dikin, em behsa 1970 yî dikin. Belê. Digel li mamoste te got digel ku bi zimanê Tirkî bûn jî dîsa jî qedexe bûn. Yani yek helbestekê wexta dinivîsîne wek metafor dinivîsîne yani ne wilo dîrekt. Yani çawa nas dikirin mesela ev ev helbesta te ya ku hatî bi zimanê Tirkî hatî nivîsandin ji ware astengiyek an jî zorek e. Kekê me di wê demê de mirovên çep Em ê were bibêjin. Mirovên çep heme êgê hatin tesbîtkirin, heme hatin girtin. Yani ji ber em jî di wek cenabê te got jî em di dibistana meletiyê de bûn, yani em wek veşartî bûn. Yani wek rûmetkê ji me çêbû ji bo negirtina me. Ew deftera xwe jî bi rastî min dabû hevalekî xwe. Min got veya veşêr heye demek ev ev dema tarî li paş bimîne û demên ruhnî em bibînin. Di wê demê de em ê çi bikin? Em ê veya têxin çapê û em ê behsa vê dema reş û tarî vê van yanî neheqiyê li me hatine kirin bi helbestê xwe em ê diyarî miletê xwe û civaka xwe bikin. Belê. Belê hevalên me kerem bikin. Me got gelek heval û dostên ezîz silava ji te û ji min re dişînin. Silavê min û te ji bo hemî kesên ku ji me re dinivîsînin. Silavê me hemî nivîskar in, dostên ezîz in, siyasetmedar in, temaşevanên hêjan in. Silav û silavên germ yê min û yê mamoste Baqî ji wer tevar heye û ez hêvîdar im eger pirsên we derbarê axaftinê mamoste Baqî hebin an jî di warekî di warê çandê û kultura kurdî de hûn serbest in û karin pirsê xwe binivîsînin û ez bawer im mamoste Baqî amade ye ku bersiva we bide. Fermo berdewam bike mamoste. Kekê me ez dîsa di wê demê de behsa wê demê bikim û em piştî vêya em derbasî pirsiyarek din bibin. Di wê demê de derûniya me xerab bû. Lewra em di di ser cadeya dimeşiyan riya me dibirî. Gotim ku di? Me digot em ê herin dibistanê ya em ê herin malên xwe. Yanî wê demê jî me li weqfa dixwend. Yanî derfet tune bû were xelkê me zarokê xwe bişînin dibistana û bibin xwendevan û piştra mejiyê wan ruhnî bibe û bibin rewşenbîr û bibin helbestvan û bibin pêşketiyê ziman û vir di wê de. Di wê demê de ji xwe ev derûniya gelekî tesîr li şexsê min kir. Yanî ez behsa xwe dikim. Yanî gelek hevalên pêşketî jî ez bawer im piştî wê demê di vê şopê de meşiyan. Bes ew dem bû sedema ku kul û birînên xwe heme ez bikim bablîsok û bi wî zimanî binivîsînim. Lewre em bi wî zimanî perwerde bûn Yanî em dema dihatin malên xwe malûm wek 50 sal berê tevgera me bi tevahî bi zimanê me bû. Bes li bajêr ew ziman qedexe bû û ev jî di derûniya me de gelekî tesîr li me dikir. Belê mamoste tiştê li ser jiyana te dizanim ku tu îmam bû, îmamê camiyekê li herêma Omeriyan li gundên dora Mêrdînê û ji wê dê te dest pê kir, te xwendina xwe berdewam kir, te bû mamoste, te bû mudîr li mektebê. Ew hestê te yî netewî gelkî geş bûn. Gelo şûna an jî bandora bavê te, rehmetiyê bavê te mirovekî xuya bû û ez bawer im hevalbûnek di navbera wî û Seydayê Cegerxwîn jî hebû. Gelo ew bandor li ser te hat kirin ku îja te berê xwe da mesela zimanê kurdî û xebata kurdî an jî xwendinê? Kekê Abdulbaqî bi rastî tu cara derfet çênebû. Yanî derfeta em ez bi xwe ez piçekî behsa wê demê û bavê xwe bikim destûr hebe. Yanî ê me bi xwe yanî em em bi tevahiya welatê me bibêjin. Tu caran yanî serdestê me derfet nedan me. Yanî li her çar perçê welatê me. Tu caran. Bes tiştek heye. Li vê derê yanî pêşkêşê me henin, rêberê me henin, ê em di şopa wan dimeşiyan û îro jî vê demê jî em di şopa wan dimeşin. Yanî ew yek ji wan rêberê helbestê, rêberê siyasetê Cegerxwîn e. Bavê min jî ez yanî wek şensekî me hebû. Wek şensekî min çêbû. Mala me wek dibistana kurdî bû. Yanî bavê me û meleyên derûdorê hemû welathêz û welatparêz bûn bi gelemperî, bi pirayî. Yanî ez dikarim behsa çend heba ji wana bikim. Fermo. Ew îro vê demê heme bin ax bûnin û bi rastî jî ev helbesta kî hat û kî çû li ser giyana wan min nivîsandî. Yanî ew ruhê wan î kurdî ku gelekî pîroz bû, ew gelekî bala min kişandî û heya ez di jiyanê jê dibim qet û qet ji bîra min narin. Yanî Seydayê Mela Abdullah dema bavê me ji bin xetê wek em dibêjin ji Rojava ji mehkûmiyeta xwe vegeriya hat wê şevê mala me bû mêvan. Em sê kes her sî kes jî em xwendevan ew du heb mamoste bûn ez midîrê dibistanê bûm. Bavê min şeva vegeriya ji başî ji Rojava derbasî Başûr bû û ji Başûr derbasî Bakur bû. Wê şevê mêvanê min bû û Seydayê Mela Evdileyê Nemir wê şevê hat mala me û helbesta Cegerxwîn ji her kesî re yarek heye ê min welat ji min yar e. Got, em heme bi hev re giriyan. Anha jî bi rastî giriyê min tê. Yanî ew dem tê bîra min, ez gelekî pê xemdar dibim. Mamoste, mamoste ji kerema te re carna hinek înternet go em ê bes vê bêjin temaşevanên hêja ku înternet cem mamoste qut bû, mamoste gelek helbestê xwe diriya vîdeoklîpa dê çêkiriye. Wê demê ez vîdeoklîpekê helbestekî wî datînim. Bes ez dixwazim mamoste tu gotina xwe berdewam bike û heger Hin helbestê te te navê Seydayê Cegerxwîn anî ziman di hundirê helbestê xwe de. Dikaribî ji me re piştî axaftina xwe tu berdewam bike, tu ji me re helbestekê bixwîne gelekî baş be. Ser serê me ez ê weya pêk bînim. Bi rastî wek em hemû zanin yanî helbest ji kûraniya dil derdikevin û ji xemgîniya derdikevin û ji nakokiyên civakî derdikevin û ji bindestiyê yanî hestên bindestiyê dibin bablîsok û weke em hemû zanin dibin rist û helbest yanî dibin bend û helbest. Îca di vir de dixwazim tişkî din bibêjim eger derfet hebe. Me behsa rehmetiyê bavê min kir. Bavê min navê wî Mela Mihemed bû. Mela Mihemedê Bihêrkî jê digotin. Û bi rastî jî yanî mirovên wê demê jî gelekî tehemila bavê min nedikirin. Yanî pismamê Cegerxwîn Mistefa yanî me digot Misto dem dem ji Amûdê dihat Goliyê dibû mêvan û tenê ew bavê me di civaka de behsa kal û behsa yanî cenabê Mela Mistefa Berzanî dikirin û gelek cemaet gelekî kêfxweş dibûn bi wan axaftinên wan û. Yanî serbilindiya xwe jî bi rastî digotin. Îca bavê me dema ku 1950 û 55 1950 û 1955 hîn mayên nehatibûn bin erdkirin di nabêna Bakur û Rojava de. Di wê demê de çûn û hatina me û bin xetê hebû. Me ji xwe ew wek em ê Qamişlokî û Amûdî û Serê Kaniyê û Qiziltepe û Mêrdîn û Nisêbîn em dibêjin binxet û serxet. Çûn û hatin yanî erê qedexe bû belê bi hêsanî diçûn û dihatin. Bavê min jî di wê demê de li bin xetê bû. Yanî Amûdê û Cemala yanî Şêxê Xeznewî li wê derê jî Seyda bi xwe jî li wê derê xwend. Seydayê Cegerxwîn. Yanî bavê min jî teqrîben 10 15 sala ji Seydayê Cegerxwîn daha temena wî biçûktir bû. Bes bavê min gelekî bin tesîra Seydayê Cegerxwîn ma wek helbestvana wek hemî netewê. Em bi wê terbiyeyê mezin bûn û bi wê dilsoziya zimanê Kurdî û netewa Kurdî. Em bi wêya mezin bûn. Te bala min kişand pirsek yanî bavê te rehmetiyayê bavê te ew jî di barê helbestê û edebiyatê Kurdî mijûl dibû an? Ha veya pir peyvik xweş bû. Em bersiva veya bidim. Bavê min wek profekî bû di di dîrokê de ne di helbestê de. Yanî ne yanî em bêjin civaknasî ji xwe yanî em karin bêjin gelek mirovên serpêhatî di nav Kurda de wek civaknasê nexwendevan in. Bes bavê min xwendevan bû. Yanî ji ber xwendevan bû yanî ez bawer im di heremê de û bi taybet di herama Mêrdînê de heya ez karim bêjim derdora we jî Qamişlo jî yanî yek mirov bi bavê min re dema hevdu guftûgo dikirin bavê min serkeftî bû di warê dîrokê de lewra ew Herodot bi xwe jî xwendibû. Yanî di wê dema xwe de Herodot xwendibû. Yanî di vê dema xwe de em kêmî zanyarî nin di warê Herodot û dîroka Herodot de û bes bavê min wê demê jî serkeftî bû. Ez bawer im îro mirovên li me temaşa dikin ê bavê min nas dikin. Yanî gelek mirov bavê min nas dikin. Gelek gelek. Ewana zanin kî mala me em deh xwişk û bira em dilsozê zimanê xwe û netewhêz wek netewhêz hêza em perwerde bûn. Li ku derê li mala xwe. Îca dixwazim li vê derê de behsa çend heb mirovên gelekî gelekî qîmetdar bikim. Yanî yek ji vana. Mamoste ji kerema te re. Em ê vegerin vê pirsê careke dîtir, bes em hez dikin tu ana ji me re helbestekê bixwîne. Û ez ê fêrbûna te mesela zimanê farisî û erebî jî em ê li ser vê jinkê rawestin. Belê, ana baş e. Helbestekê. Baş e, ser serê min. Ya. Em ê li vê derê pênûs û defterê ji temaşavanê xwe re diyarî bikin. Vê carê berçavk ji min lazim e kekê min. Lazim e. Te men heqî wê. Baş. Pênûs û defter. Diyar e îşev şevek tarî û dirêj e. Xem har bûne dilê min hêjar e. Şev tarî kolan bigvalan e. Hestê min belawela serê min gêj e. Li ber kelkela germeke dijwar bi ser min hate xwar. Birîn gûr bûn dem herikî weke ava sulava ji bendan hate xwar. Bi tenêtiya vê şevê xeyalên welat û hêviyên firat. Hemî derdê min hatin bîra min. Tewş bûm û herikîn xeyalên min. Li ber pencerê rawestiyam, di xeyalan de li paşeroja xwe geriyam. Min xwest çend ristan binivîsim, bi pênûsê li ser kaxezê bineqişînim. Wan jî bi xwe re har û dîn bikim, deftera min ji xetê qelemê reş bû, pênûsê xîret nekir û westiya. Li welatê xerîbiyê berbanga sibê, bi hestên berovajî wê şevê mam bi tenê. Xewa min nehat û nikarîbûm razam. Bi çûn û hatinê fikirîm gelekî, dilê min bi min şewitî wezgiriya. Kaxez hebû hubra pênûsê qediyabû. Li ber şibayek şibakeyekê li xerîbiyê hinava min qet hênik nebû. Hest bûn hevok û herikîn piştî nivîsa çend benda bi temaşakirina kolanên vala dilê min derbû, derbû, derbû. Her bijî hestê te li dinyê bin. Tu sax mamostayê hêja her bijî. Mamoste bêguman yani dema kek helbestekê nivîsîne ew gencînek wî gencînek wî ji kultur û çanda ya hawîrdora wî heyî û her wekî dî jî ew çandên ku xwendin in. Yani di mesela feqet ya te wek dê wexta te Îmam Xetîbî bû tiştê ji min hat gotin gelek zimana we dixwend. Yani edebiyatê em bêjin yê ku yê Farisî bûn, yê Tirkî bûn, yê Erebî bûn. Tu karê hinekî behsa wê demê jî ji me bike û çendî wa şûna xwe li te hişt, bandora xwe li te hişt û te çi ji wa ez ber kiriye ew helbestên kevin dema îmametiyê ku te dixwend. Ji kerema xwe re kerem bike. Belê. Kekê min li cem me Kurda gelek peyvê pêşiya henin, hemî jî bi wate nin. Yanî em cudatirîn bûn ji wan dibistanê din. Yanî dibistanek me lê dixwend, dersên Fenî jî hebû. Yanî wek yanî em ê bêjin hunerî. Evana erebî, farisî, îngilîzî erê ev hersî ziman û yanî û tirkî. Yanî zimanê fermî tirkî bû û zimanê din jî dihatin hilbijartin û dihatin xwendinî. Bes Heval û hogirên me hinek ji wan ên zîrek ewana yanî ne gelekî bes piçekî fêrî farisî jî bûn. Yanî bandora farisî zêde li me nekir ji ber em zêde perwerde nebûn bi farisî. Bes ya erebî piçekî bandor li me kir, tesîr li me kir. Yanî heya vê demê jî ez bi erebî zanim bixwînim û zanin binivîsînim jî. Bes ne wa wek ereb dibêjin erebî erebiya fusha yanî a rêzîmanî wek dibêjin. Bes erebî em bûn yanî ez piçekî ketim bin bandora erebî û bi erebî jî gelek cara ez karim binivîsînim jî. Lewra di paşeroja xwe de 4-5 sala jî min meletî kir. Ez ê behsa wê meletiyê jî piçekî bikim û wan serboriyên me yanî yek di do yê Mehmûdkî û Etmankî ya jî bera Omerî jî li qisûrê nenerin tevî te. Yanî ez bi xwe jî pîrka min Omerî dizanim. Ê me vegirîn dema Etmankiya Mehmûdkiya şexê belkî ez jî tel hev nekin wê demê. Yanî mimkun e ke em hevdu nekin lewra em di wê derê de cinata Hiso û Meho bera ew jî qisûrê nenerin em gelekî dildarê wan in û em hezkiriyê wan in jî. Yanî got camêr got Mahmûdkî Etmankî got welayî got ez bi xwe ez vêya dixwazim bibêjim eger destûr hebe. Wallahi em herin warê helbestê wê baştir be. Mesela Mehmûd Baş, baş. Yani li wê derê, li wê derê yani em ê bêjin wek Mehmûdkî û Etmankî em ewana jî rûmetekî welatê me û rastiyek welatê me ne. Yani çi gibû jî ew em ew û ew jî em in yani. Kerem bike. Min got dîroka xemgîn mesela Etmankî û Mehmûdkî di navbera ew herêma em bêjin Mêrdînê de an jî ew Meriyawa tiştekî xemgîn bû. Em naxwazin bînin ziman. Keko xemgîn bû û rengîn jî bû. Yanî yanî rastiya wê demê bû. Yanî wextanê bi kêmasiyê wê û bi xemla wê û bi gelek tiştên wê û bi yanî Jiyana wê demê rengek e, rengekî welat yanî. Û evaya tişkî din ez ji birê xwe bibêjim û ji temaşevana jê re, 94 gundê Omeriyan in û Omeriya warekî gelekî bi rûmet e. Yanî egîd û mêrxasê wê gelek in û gelek kilambêj û stranbêjê me ê pêşketî û ê navdar yanî behsa yanî qal û behsa wan qehremana, wan çelengana, wan mêrxasana jî dikin. Bêguman. Di kilamên xwe de. Belê. Bêguman bi kultura xwe gelkî dewlemend e, zengîl e. Weke te got. Zêde zêde. Bêje me ew wexta dema stranên şer dibêjin ew hemî ew şerane li wê herêmê çêbûnin, ew qehremanî li wê herêmê çêbûnin, ew evînî li wê herêmê çêbûn, stranê evînê gelekî cem me peyda dibin li wê herêmê. Belê. Mamosta me gotina xwe bêj pirsek nayê kirin. Belê, yanî ez dixwazim piçekî alîkariya te bikim di wê mijarê de. Yanî em bêjin wek Elîkê Betê, wek mala Mihemed Cizîrî yanî rûmetekî welatê me nin û evana bi xwe jî yanî di wê herêmê de tên nasîn. Yanî ew kilambêj û stranbêj û dengbêjê me bi saeta dîroka wan bi yanî bi dengbêjî tînin ziman. Bi dengbêjî tînin ziman û em serbilindiya me heye ji yanî ji wê eşîretê ku gelekî marîfetê wan jî hene. Em ew e wek tinazekê, wek laqirdiyekê ku em di nav xwe de dibêjin Etmankî û Mehmûdkî. Ew tişkî din e û ew jî yanî îro dema em sohbeta wan jî dikin bi rastî jî wek kêfxweşiyekê dike tê holê û em di nav xwe de behsa wan dikin. Belê keko. Spas mamoste, bi rastî dîsa ji mêvegerin temaşevanê me hêja gelek tiştên xweş jî balkêş dibêjin. Ew komentarek hebû hevalê me Ferhat Dirê'î nivîsandibû, ez bes ez ê bînim ser ekranê û ez ê ji te bixwînim. Dibê mixabin hemî helbestvan û siyasetmedarê me di destpêkê de qedexe û binçav bûn. Ew kesane leheng û mêrxas û rêberê miletê me ne. Bê guman yani ew dema ku esker hat ser hukm û gelek siyasetmedar ji bakur re hatin başûr, hatin rojhilat an rojava. Bi rastî jî însanên hêja bûn, dewlemend bûn bi hişmendiya xwe, bi siyaseta xwe, bi tore û çanda xwe û mixabin wê demê ew felekat hat serê wa û koçber bûn em bêjin. Dîsa jî hatin Herêma Kurdistanê beşê Rojava û me wa hembêz kir bi dilekî germ. Mamosta em ê hinekî vegerin dîsa xwendina te û dema ku tu midûr bû li dibistaneke kurdî, dibistaneke bigorîn Tirka li bajarê Mêrdînê. We şanoyek li dar xist di wek cirîdekê çêbû di nav gelek dibistanan û ya we bi ser ket. Û tu mudîrê wê dibistanê bû. Gelo naveroka wê şanoyê çi bû heta gelo bi ser ket û xelat stend? Belê. Wek min di. Nizanim ku înternet cem mamoste eger sekinî ez ê helbestekê wî Bawer im interneta me interneta me ne xurt e. Ez yanî min ji birê xwe gotibû ve bes em pêva xwe dewam bikin. Ev piştî demên dûr û dirêj. Yani ez hatim taliya mamostetiya xwe. Em hatin sala 2002 di wê demê de müdîrekî perwerdehiyê tayîna wî hat Mêrdînê û ez jî wek müdîrekî dibistanê çûm me ew pêşwazî kir û ji bo em xêr hatinê pê bidin. Ez dema li cem wî rûniştim yanî jêr gotibûn mamoste însankî yanî mirovekî demokrat e û xwedî hêvî ye. Bihîstibû ez bawer im. Yani te dî li cem me gelek xêrxwaz hene û nexêrxwaz henin. Got navê te tu müdîrê kîjan dibistanê yî? Min got ez müdîrê Anafertaler im bi tirkî. Got min bihîstî tu merivekî wa demokrat î. Min got wela eger ev nîşan dabin me, ev xelat dabin me ez bextewar im bi vê ya. Piştî çend gotina em ketin vê mijarê. Got ki em dixwazin got yanî çi yanî wê demê jî li dibistana me me di navenda dinyayê de diyarek, warek ya nivîskarekî Tirk Özen Yula yanî di navenda dinyayê de warek me ew şano pêk tanî û bi rastî jî Bibûrî navnîşana şanoyê ev ev gotina gotegot. Di dinyayê di dinyayê de warek. Di dinyayê de warek. Yanî di orta dinyayê de warek. Îca ew mijara wê li ser yanî axatiyê bû û yanî zulm û zordariya axê bû. Di navbêna wî û jinê wî de ew serborî derbas dibûn û ew serborî jî bûbû mijarek sereke. Û bi rastî ew me tu darê zanî darê li ser riya Nisêbînê ye û gundekî dîrokî ye. Li wê derê şikeft hene, şikeftê kevnar. Yanî ji demên Farisiya, Persa wek dibêjin û ji demên Bîzansiya yanî Romayiya wê derê hatiye yanî warekî taybet bû. Li wir şikeft hene. Di wan şikefta de me şevekê şanoya xwe me şanoya xwe sahne stand. Û gelekî em pêş ketin. Gelek gelekî. Yanî wê demê digotin bi hezaran sal e cara yekemîn e gi şanoyek were çêdibe û şano bi taybet di gundekî de û kî yanî metirsiyek mezin jî hebû li deredorê. Yanî jendirme wekî din vir di wê de û di wê demê de ev derfet jî bi rastî jî serleşkerê Alaya Mêrdînê ew derfet û ew destûr da me. Bi rastî em bûye bi ser ketin. Û a din jî me 27 heb şano li navenda Mêrdînê li sehneyên dibistana me bi kar anî. Û ev jî gelekî navdar bû. Gelekî navdar bû. Gotin ya we mamoste çi kir? Yanî bi rastî ew müdîrê me yê perwerdehiyê ez kirim wazîfedar û bi dizî ji min re got. Got biner mamoste, müdîrê min, ez vê derfetê destûrê didim te, bes tê bibi serekê ve ya û rêberê vî karî. Yanî mijarên her dibistanekê jî cuda cuda bûn û bi rastî jî gelekî demek wa xweş li Mêrdînê me ew şano dema me pêk anî em ser ketin em jî bi xwe bi rastî jî gelekî kêfxweş bûn û bextewar bûn. Ez karim vê derê tişkî jî bibêjim. Wî qumandanê destûr dabû me ban min kir got mamoste ez dixwazim tu bê alaya Mêrdînê yanî wê cêr vî rengî dibêjin û ez dixwazim tu bê qehwa kimî vexwe hemû zarokên di şanoyê lîstinin û mamosteyê wan ku rehma Xwedê lê bi Birahîm Xoca merivkî gelekî welatparêz û paqij bû wefat kir. Em rabû rabûn bi zarokê xwe re em çûn cem wî serleşkerî. Got mamoste ev ji ku hat te ev fikir, ev raman? Got wellahî em îdin dixwazin em serkeftiyê jiyanê bin û em xwe nas bikin. Yanî di warê sosyalîtê de em pêş kevin. Yanî îdin em genî bûn ji nezaniyê û xizaniyê. Yanî bihêlin em hebekî pêş kevin. Yanî yanî şano mileta pêş dixin. Bêguman. Û camêr rabû ser piya go ez te pîroz dikim mamoste û xwezila di hemî Tirkiyeyê de mirovên wek te me jî ruhnî hebûna. Yanî ez jî bi rastî gelekî kêfa min hat min got ev ne karê min e karê mamosteyê min e ev mamoste serkeftîbûn ji vîzyona wî û dîtina wî pêşerojê evaya hat pêkanîn. Belê. Spas gelekî mamoste, bi rastî zanyariyên gelekî hêja bûn û bê guman tu yî heta vê demê jî tu hêja yî û ew fikrê te yî xweş heye di riya helbesta de em dibînin, di riya gotara de. Em ê bên ser mesela gotara nivîsandina te berê te gelek nivîsandin bexşane eger em bêjin tekst te dinivîsandin û te di rojnameyê Kurdî û Tirkî jî belav dikirin. Di vê dema dawî te berê xwe da helbestê. Di îro ro tu bi helbestvanekî tê navdar. Û paş em ê bên mesela wergerandinê. Yanî te dema ku yek bexşanê dinivîsîne an jî berê xwe dide helbestê. Te di kîja warî de tewlo xwe serbest didît an serbest dîtî ana? Çendî meselen tu ser di warê helbestê tu serkeftî yê, tu xwe dûrî warê bexşanê kirî. Belê. Kekê Abdulbaqî ya rastî yanî ya rast ez ji kekê xwe bibêjim û ji temaşevan jî re. Malûm ez di du cobara de gavê diherikim. Yanî wek ez mamoste Baqî yanî yanî di warê helbestê pexşan, çîrok, roman, serpêhatî, nivîs bir di wê de. Lê di vir de min jî xwe hebkî ezmûn kir. Yanî min got hela ez di kîjan cobarê de zêdetirîn pêşketî min ya jî kêfa min ji kîjanê daha zêdetir tê. Bi rastî heme bedew in. Yanî çîrok, roman, serpêhatî ku di piştî vê axaftinê jî ez ê du sê peyvê din li ser vê ya bibêjim. Ji bo ziman pêş keve çîrok lazim in, roman lazim in, serpêhatî, nivîsên wan lazim in, wek cenabê te dinivîsîne. Yanî ez te dişopînim, yanî wek mirovekî gelekî me jî ruhmê, gelekî rewşenbîrkî hêja û delal e tu. Yanî mirovên mînanî te ku hatine Ewropa û dîsa berê xwe dane welatê xwe. Dilê wan li welatê wan e, hestê wan li welatê wan in. Ruhniya dilê wan li welatê wan in, xemgîniya welat di dilê wan de difûre. Ez dixwazim vêya bibêjim. Îja em ê bên ser xwe û pexşan û helbestê. Yanî ez xwe zêdetirîn nêzîkî helbestê dibînim bi rastî. Yanî yanî helbest ji ber ku vê demê jî Em dema berê jî em behsa wê ya nekir zê bîstikê behsa wê ya jî bikim. Yanî çawa ez pê hesiyam ku awaza min hebikî estetîka wê heye, piçekî estetîka wê heye yanî. Dema ku ev îca dixwazim di vê derê jî di spasiya xwe ji wî biraderê me yê Ereb re jî bêjim. Biraderê me Hesen Çuha Ev ya merivekî ereb e, hunermendekî ereb ji Mêrdînê ye, hemwelatiyê min e û yekî din jî biraderkî me heye, em jî ew jî hemwelatiyê me ye, ew jî nîv ereb û nîv kurd e, Selahattîn Cizîm jê re dibêjin, her du jî stûdyoyên wan hene. Her duwa jî helbestê min yanî kirin CD û li ser YouTubeê weşandin. Îcar ez vir de dixwazim tiştekî bibêjim. Yanî ew estetîka helbestê bi rastî di dilê min jî dijîn da. Kulê min, xemgîniyê min, bêrîkiriyê min, yanî ê min û we hemiya, ê hemi ne wa min. Yanî bindestî, wesayîr, yanî di helbestê de malûm tu wek hûn zanin pêjn heye, his heye, tenê û di tenêbûnê de derdikeve holê. Yanî dema tu tenê dimînî yanî wek bîska din me di pênûs û defterê jî dixwend yanî ez bi halê xwe giriyam. Yanî mere bi halê xwe digirî, mere bi neçariya xwe yanî bêçaretiya xwe yanî hestên mere dibin bablîsok û mixabin difûrin. Mamosta Ji kerema te re gelek pirs tên. Hinekî wilo ber bi çav bistîn wa pirsa jî. Pirsek siyasî heye ez naxwazim tu bersiva wê bide an jî tu bersiva wê bi kurtî bide baş e gelekî. Hevalê me siyasetmedar Sedîq Şernexî dibêje gelo rewşa kurdî li Kurdistana Bakur berî cunta û piştî cunta çi cudabûn çendî cudabûn ket navbera we de. Dema leşkera wek bibêjin înqîlaba eskerî. Çi cudabûn heye ew ya bi rastî sereke me ew not stendibû. Ez wê cudabûnê bibêjim. Xwest ez pirsa dijî û tu tu berê xwe bide pirsa ya di dua nehebe. Ena na ez veya bi ruxsat derfet hebe eger bi ruxsata te be ez dixwazim veya bersivê bidimê. Erê naxwazim têkem warê siyasî de. Na em zêde siyasetê na naşopînin. Yani ji ber ki çand û kultur û tore û helbest û yanî roman û evana henin ev û serpêhatî bi rastî karê me ev e. Yanî vê vê demê û bi rastî karekî gelekî pîroz û serkeftî ve ya. Yanî lewra dilê me dixwaze ku ev ziman di dilê her kurdekî de jîn bide. Îja em ê vêya hepkî şîrove bikin. Yanî madem hatî pirsiyarî kirin li ser vêya li ser vê mijarê gotarek me heye. Ew gotar li ser pênûsa nû ket weşanê û li ser rûpela nû jî. Mi yanî ew kirî mîlad. Mîlad yanî dem heya 1980 hatiyê ew demeke ji netewa me re û heta em karin bêjin netewa Tirk jî re. Û piştî 1980 û heyanî 2021 jî demek e. Ev du dem in wek mîladan in. Lewra dema ge yanî makezanon yanî hat yanî derdest bûn in û Komara Tirkî ketî bin bandora leşkerî ehlaq nema însanetî nema, civakî nema, rûmet nema, hemî tişt berovajî bûn. Ew hevalê me baş pê zane û evaya jî bi rastî bi berfirehî min di wê gotarê jî de nivîsandî Kekê Ebdulbaqî. Belê, em yani karin, em karin berê bibûrî, em karin berê mamoste Sedîq Şernexî bidin pênûsa nû. Ez bawerim hejmara not û di dua bû, an ya siya bû. Gotara mamoste Baqî tê de belav e bi zimanê Kurdî li ser wê dema 80 de û piştî 80 de diaxive. Yani berî wê kerem bike. Te got berî wê piştî wê. Yani 1980 mîladik. Lewra di vê derê de destpêka îşkenca herî di dinyayê nebûyî hatiye kirin û yanî tişkî din e ew. Yanî ji ber vêya jî ji ber van xerabiyana jî gelek pirtûk hatin nivîsandin. Gelek helbest hatin nivîsandin. Gelek mirov bin ax bûn, hatin kuştin. Yanî gelek wenda bûn. Bes tiştik hat a herî girîng ev e ku mirovahî wenda bû. Yanî di di heşteyî de mirovahî wenda bû. Yanî bawerî nema, yanî civakî nema, hezkirin nema, vana heme ji orteyê rakir, ji holê rakir yanî. Yanî ew ji ber tesîra leşkerî hemî tişt ji holê rabû û heyanî vê demê jî malûm em veya jî ez dixwazim bi mînakê mineqişînim. Yanî Erîk Fromm dibêje dibêje mirovahî vê demê vê di aloziya vê demê de mirovahî her derê xwînê wenda dike. Yanî mirovahî ji holê radike. Mirovahî mirovahiyê ji holê radike. Bes demik wê bê mirov yanî însan dibe çi? Dibe dîsa însan. Yanî şeklê wî, xemla wî, hemî tiştê wî yanî em behsa ehlaq û behsa wijdan, wijdanê wijdan dikin. Evana hemî wê dîsa vegerin mirovahiyê. Vegeriya mirovahiyê wê mirovahî ji niv de jîn bibe. Dixwazim vêya bibêjim, kerem bikin. Mamoste eva saetek me qediya û hîn em di pirsa sisiya çara de ne. Eger em bi vî rengî berdewam bikin ma te em ê programê sê saetan bi dawî bînin. Keko sohbeta te xweş e û yani tu pirsiyariyan jî dike. Ez jî kêfxweş im gelekî bi axaftinê te. Ez gelekî kêfxweş im. Belê. Mamosta Keyê Seyda Mardîn ez bawerim silavek germ ji bo te û ji bo min jî çînin ez bawerim belkî dostkî te be. Ew yanî hozanvanekî pêşketî ez gelekî spasiya wî dikim gelek gelekî. A camêr silav û rûmetê ji me û ji ter dişîne û jiyaneke û tenduristiyeke serkeftî û serfirazî ji bo me baş dixwaze. Spas gelekî mamoste Seyda. Wekî dî jî helbestvanekî me yê Kurdê Rojava heye Ebdal Xan dibêje, dibêje ji ber ku te melatî kiriye gelo ew helbestên sofî te te durist kirine te tiştekî wa nîvisandiye an jî tiştek di bala te de heye ji kesên mesê Melayê Cezîrî an jî yê Şîrazî yê Îranî Farisî tiştekî wilo di bala te de heye an te nîvisandiye helbesta sofî. Keko zêde ez tê negihîştim pirsiyariya te bes yanî Melayê Cizîrî. Ji kerema were dîsa jî wê komentarê ewa dibêje Madam cenabê te meletî kiriye, gelo te helbesta sofî nenivîsandiye? Helbestek li ser sofîtiyê yanî. Yanî ew dibêjin şêweyê sofîtiyê yanî Na, na. Yanî ji ber ku em wekî em ê bêjin meleyên nûjen bûn. Yanî bîskadin te got feqe, yanî feqetî min nekirî, min medresa nexwendî. Bes bavê min û Seydayê Mela Ebas û êk min behsa wan nekir yanî bîska din bi rastî ewana ji xwe di camiya de wek medresa bûn wek zanîngeha bûn yanî zanîngeh yanî melêk li medresê wan dixwendin yanî bi dilsozî perwerde dibûn. Îca em ê bên ser helbestêk min nenivîsand na Ez hevalê hevalê me heme gelek yanî bi seda hevalê me li Swêdê û Norweçê û li Almanya û li Hollanda gelek hevalê me henin û hemî jî min ji nêzîk nas dikin Kekê Abdulbaqî. Ez silavê xwe yê germ ji hemiya jî dişînim bi rêzdarî. Bêguman tu yê nas dikin. Çawa? Xwişka me Seyran Duran jî bêguman tu yê nas dike ew jî li Swêd dimîne. Belê, belê. Ez yanî ji heme heval û hogiran û hemwelatiyan re bi germî silavê xwe dişînim. Belê. Zanim Di vî warî de kerem bike. Bigurî ez gotina te şekir dibirim. Îro gelek pirs hene. Gotina xwişkek me ew jî helbestvan e. Ji xelkê me yê Kurdê me yê em bêjin Sofyata berê Ermenistanê ye Guhar Mamo. Dibê rêz mamoste Baqî ew pirsa ji bo te yê bi gora zanistiya te tu çi rê divînî an dibînî bo Kurdên me yê Bakurê Kurdistanê dijî hundir Hundakirina yanî windakirina zimanê kurdî her çiqasî jî nav nav kurdên me yên weke te hêja jî hene. Yanî mirovên wek te hêja hene ku guh dane zimanê xwe û zimanê xwe parastine wekî dijî kurdê bakurî bi zimanê xwe winda kirine. Ew li Elmanya dimîne û divê wê rojê jî derketibû ser programekê digo mixabin kurdê bakurî li Ewropa gelekî zimanê xwe winda kirine û bi zimanê tirkî Bi zarokê xwe jî daxivin, bi mala xwe jî daxivin û li hemî kar û barê xwe jî bi zimanê tirkî daxivin ji dêvla zimanê kurdî. Ana em wek Bakuriya bi rastî ez bi xwe li ser navê hemû Bakuriya karim vêya bibêjim em heme yanî êg li Swêdê ne li Almanya li diaspora bi tevahiya wan Me got yanî ew piştî penaberî û koçberiyê yanî miletê me, ciwanên me, pêşkeftiyên me gelek ji wan çûn. Me li ser vêya jî zaten wek min ji birê xwe re got di wê gotara li ser yanî pênûsan û me belav kirî we belav kirî. Me di wê derê de vekirî jî gotiye yanî belkî rexne jî ji me re bê. Yanî em jî yek ji wan mirovanan in. Ez dixwazim vêya bibêjim. Yanî min got ji ber min got li ser navê Bakuriya min ev xwe rexne kir yanî. Anha ez çûm gund. Yanî çûm cem dayika xwe. Ew helbesta dayê ez bawer im ez hêvîdar im ku îşev tu di weşanê xîne. Wala ana piştî ku axaftina xwe temam bike ez ê Belê yanî ew helbest jî ew helbest. Yanî ji kûraniya dilê min hat û dilê min gelekî bi min şewitî. Bi wê dayika min sala 1980 de ge em diçûn zîndana Amedê û me gelek astengî didîtin di hundirê zîndanê û di derveyî zîndanê û ser riya. Me gelek astengî dîtin. Yanî me gelek xemgînî kişandin û ez û dayika xwe gelek cara jî giriyan. Di rojiyê Remezanê de dayika min rojî digirt û em diçûn û dihatin û min rojî digirt. Ez dixwazim vêya bibêjim. Ez çûm gund binerî jinbira min li mala me li gund bi zarokên birê min re bi tirkî xeber dide. Min got xwişka min ê ev kê ev destûr dayê te ku ev zimanê dayika me yî û va dayika me jî di jiyanê de yî. Ev tu çi rengî tu bi zarokê birê min re tu û zarokê xwe re tu çima bi zimanekî biyanî xeber didî? Yanî li malê, li malê ne qedexe yî, li derve jî ne qedexe yî. Keskî li vê derê ziman qedexe nekirî yanî. Yanî em xwe bi xwe xwe bêrûmet dikin. Yanî ez dixwazim bi vê mînakê bi tevahiya Qiziltepe, tu li Qiziltepe dinere, tu li derdorê dinere, tu li Mêrdînê dinere, tu li gunda dinere bi zimanê tirkî xeber didin. Yanî ji bo çi çi bi zimanê we hatiye? Zimanê we hûn çima zimanê xwe bêrûmet dibînin? Yanî em ev helwestên me heyanî ke em li jiyanê jî de bin ji bo vî zimanê şêrîn e. Yani em helbesta dinivîsîn ya jî em bi awaz bi de bi kar tînin. Em ji bo şêrîniya zimanê xwe vî karî dikin. Bakur bi tevahiya xwe dibin xeterî, xeteriyek gelek mezin de yê Kekê Abdulbaqî. Yani îdin ji ber ji wan re gotine ser destê wan ya bi vî zimanî ilm nayê xwendinî. Xwendevanî çênabe. Endezyarî û nikare bibin ez endezyar û nikare bibin bîzîşk û nikare bibin tişkî din. Em zimanê xwe îro safî dikin ku em yek tenê gotinek ew peyvek di hundirê yanî ê biyanî di hundirê ziman dinehêlin. Ji xwe ez her dibêjim heger mirovek dixwaze helbestê binivîsîne helbest Erê em dibêjin karekî ne hêsan e, bes karekî hêsan e. Ji bo çi hêsan e? Tu zimanê xwe safî bik, ji zimanê xwe di nav zimanê xwe de peyvên biyanî derxîn û wana dên ber hevdû wê bibin morî û mircan. Bibin morî û mircan. Heger hûn camêr in, heger hûn camêr in, ez bakuriyar dibêjim yanî. Zimanê xwe dibêjin em fêr nebûnin mamoste. Çima çawa fêr nebûwî bavo? Çar tîpa tê li hundirê elfabeya xwe xînî, tê bikî yek 20 31 tîp û tê ê û qa û vir di wê de tê di hundirê ziman de bixebitînî û kerem bik helbesta jî binivîsîn, pexşana jî binivîsîn, tu çi dinivîsînî binivîsîn. Ama xwe fêrî vêya kirine. Çawa? Yani bi zimanê Tirkî rexnekirin, bi zimanê Tirkî meqale nivîsîn, yani wek cenabê te got meqale bi erebî ye, yani gotara gotar nivîsîn, yani tu vana dikî, yani tu nikarî bi zimanê xwe binivîsîne. Ez karim ji vê derê û heya Mêrdînê binivîsînim bi rastî. Û ez silavê germ jî ji kekê xwe Hesên Duzen re dişînim û ji kekê xwe Bûbêrekî dibêjim kî keko, yani serpêhatiyê xwe binivîsîn. Yanî di vê dema pêşerojê jî de ez bawer im ez ê dest bi karekî were jî bikim. Yanî belkî karê helbestê piçekî em li paş bihêlin ji ber çi? Ji ber ku pirtûkekê ya du pirtûka ya sê pirtûka heger derfet hebe û temen neqede em binivîsînin. Yanî Bakur îro di bin xeteriyek xeterî tu herî di Amedê kekê Abdulbaqî tu nabînî du du mirov bi zimanê şêrîn bi hevdû re dan û sendinê dikin. Ev çawa bajar e, ev çawa îş e. Tu derê Mêrdînê ji xwe tune. Kurdên Mêrdînê 100% asîmîle bûnin. Tu derê Qiziltepe li kolana bi Tirkî bi zarokê xwe re stran. Ve anne vay me ben bunu aldım nizam çi kir nizam çi kir. Nabe veya. Tu ji zimanê xwe fedî dikî kî tu ne însanî tu ne mirovî yanî. Kî ji ber zimanê xwe hûn çawa fedî dikin? Ne şermik mezin e kî hûn ji ber zimanê xwe hûn şerm dikin bi zimanê xwe xeber nedin. Belê. Bi rastî mamoste te tiştek anî bîra me berî ku em herin helbestek te ser vîdeoklîpekê deynin. 2017 li or li Reha bûm, li Urfayê bûm. Ez çûm pirtûkxaneyekê min hez kir hinek pirtûkên kurdî bikirim. Min ji xwediyê pirtûkxaneyê pirsî gelo firotina va pirtûka çendî cem te baş e? Got cihê mixabiniyê yê gelekî kêm e û her wekî dî ew rojnama ya ku serbest e Azadiya Welat ew jî gelek kêmasî tê xwendin û gelek kêmasî tê firotin jî. Yanî sûncekî miletê wir jî tê de heye ku ew derfet dîsa di nav destê wî de ye ku kar nayne. Mamoste em ê herin vîdeo klîpek te te hez dikir ya daykê em deynin ser ne? Fermo. Ha. Belê. Writing's not that easy, but Grammarly can help. This sentence is grammatically correct, but Dayika min, ez tî û birçiyê hezkirina te me, vê rojê bi kêf û şanaz im. Ber bi sîwana ezmanê xwe diherim bilez im. Dilê min difûre, mêvanê dayika xwe me bextewar im, jîndar im. Ez zanim dayê, dema ku tu min bibînî wê hêsirên te ji kûraniya dilê bibarin. Îro rojek ji demsala biharî ye, rengîn e, dar bişkivîne, kulîlk ji hemû deveran xuyanî ne. Seredana dayika xwe dikim, çavê min ronî ne, mîna teyrekî baz im, bask şikiyayî me, tu zanî ez jî zanim dayê. Di wî dilê te yê bêzar de her û her ez zarokekî pênc salî me. Dema ku tûşî te dibim ku bi delalî dibêjî lawikê min, ku dengê te yê şêrînî dikeve guhê min û dibêjî ez bi qurbana birxikê xwe me û gazinca dikî. Hêsirê min bi hêsirên te re dibin rêwî û diherikin li wî gundê dîrokî. Dema ku dibêjî halê min tune, birînê min xedar in, tu agir bera hinava min dibî dayê. Ji xwe ez zanim kul û xemdariyên welat bi canê te re dorpêçkirî ne. Ez kor bibim dayê, ez bi van delaliyê dilê te herişînim. Ma tu dilê min dide der, ez xwe dispêrim wî dilê te yê bike ser. Nizanim di bîra te de tê ku deriyê hewşa me xerdenge bû, sal 1980 bû. Mehmûdê te di girtîgehê de bû, dema em diçûn gorişmê zimanê me qedexe bû. Wê salê Mehmûdê Hemê Bêzo cîranê me bû. Deriyek ji tenekên zingarî û texteyên kevnar saz kiribû. Dawiya hefteyê ku ez rêgirî dibûm dihatim gund, li baxçeyê mala me ez û dayika xwe bi hev re şad dibûn. Belê min bibexşîn dayê, min qet fêm nekir û tê negihîştim ku ew dilê te çend perçe bû. Li ser vê riya ku ne dûr û dirêj, çendîn xeyal, çendîn bêmirazî ji ber çavê min çûn û hatin û wenda bûn. Min koça bavê xwe jî ji bîr nekiriye. Wê şeva reş û tarî ku. Tabûta bavê min gihîşt navenda merzela ku awazên têyî xingolokî belav dibûn li wan deran. Min ew nalîniya te qet ji bîr nekir. Miştemeyên êşa me hemiya wê şevê guhdariya te kir. Ji mêlaka agir pêketî hewariya te bû, xemgîniyek dilşewatî ji kûraniya dilê te bû. Ku bi hawariyek melûlî te digot, Oxur be Mela Mihemed, oxur be Mela Mihemed. Vaye te serê xwe danî, vê şevê te mala xwe bar kir li nik dayika xwe danî. Xema te nebe dayê, nifir û xeberên te jî di guhê min de ban didin. Te gelekî bi xweşî digot, Emir qesifyo, Xwedê nehişto, qesem dikim dayê, her li ber çavê min e. Agirên dilê te yî netemirî her para min. Çi qasî kêfa min dihat. Dema te nefir dikir û li min dixist li wî xanî. Ku min radihişt perçeyek nan û direviyan banî. Wan demên ku min serê xwe li ser çonga te datanî. Bi wan tilîkên mîna hevrêşimê çîniyan di nav serê min de te dibirûtanî. Baş e ku wê rojê porê min ê spî û qermîçokên eniya min tu nabînî. Ax dayê, hezar xwezî bi wê demê, bi wî zemanî. Bejna xwe ditewînim li himber te û hemû dayikan bi giramî, bi giramî, bi giramî. Belê mamoste deng li dinê bi hest û mestê te li dinê bin. Mamoste Bêguman yanî ew çîroka malbatê û yanî banga te ji dê û çawa bavê te wefat kir û çi lorînî ser hat gotin. Bêguman tiştekî ji wijdanê mirov derdikeve ev yanî wek dema ku yek helbestekê dinivîsîne ji wijdanê wî derdikeve ji hinava wî derdikeve û wê hestê xwe dadixîne ser rûpelê wek helbestekê wek em bêjin tekstekê. Mamosta em ê vegerin pirsê xwe tu dora salekê li Hewlêrê ma paytexta Kurdistana Başûr û her wekî dî jî gelek sala gelek cara tu hatiye Rojavayê Kurdistan. Gelo tu wek mirovekî Kurd ew kultura Kurdî ya berê hevbeş bû îro ro hin cudayî ketine di nav kulturê me de wek Kurd, wek miletê Kurd. Yanî tiştên hene taybet bi Kurdên Bakur, tiştên hene taybet bi Kurdên Rojava, hin taybet hene bi Kurdên Başûr. Tu wek mirovekî rewşenbîr ew cudabûn gelek e an hindik e an bi çi rengî ew kultur ji hev ketiye? Fermo. Kekê Abdulbaqî em bixwazin û nexwazin jî malûm serdestê me li gorî rewşa xwe pêvajoyê dimeşînin. Yanî çawa welatê me perçekirî ye, mejiyê me jî perçewerçekirî ye. Em karin bi vê vî rengî bibêjin. Çûn û hatina min ê başûr jî bi rastî ji bo yanî ez piştî min mamostedî kuta kir bi dawî kir û ez teqawid bûm wek ji bo aborîkê ez hatim Stenbolê û ez ser neketim. Me waya behsa wê ya jî kiriye ez bawer im. Û dîsa tu vegeriya Îstanbulê xwe. Û dîsa ez vegeriyam Stenbola nexwe em hatin Stenbolê. Yanî ew jî şert û mercê jiyana me bi rastî me anîn Stenbolê û zarokê me bûn xwendevan û xwendin û serketin û bûn. Yanî xwedî mesbehet em ê bêjin xwedî kar û bar. Îja çûn û hatina Hewlêrê û berovajîbûna çandê û toreya û vir di wê de bi rastî ez zêde raserî veya nebûm. Yanî ji ber ez bakurî me û li bakur dijîm, ez karim bi taybet behsa bakur zêdetirîn bikim. Yanî ew sosyolojî û civakbûna civakbûn û dan û stendin em karin hepkî li ser bakur veya bi rastî nîqaş bikin. Yanî a wê derê ew yanî wek du zarava jî li wir henin. Yanî soran û badînan em ê bêjin. Soranî û badînî em ê bêjin. Her du beş li wê derê yanî wek toreyên xwe dişopînin. Yanî li wê derê berovajîbûna tiştekî tune yê. Bi rastî min nedî. Yanî ez pê nehesiyam im. Yanî ez pê nehesiyam ji ber çi? Yanî badînî toreyên xwe dişopînin, zimanê xwe xeber didin û zanîngehên wan bi kurdî nin. Her çiqas bi zaravaya soranî bijî kurdî îdin zimanekî fermî li wê derê. Û îdin azadî azadiya xwe dixwazin yanî serxebûnek pêşketî dixwazin başûr. Yanî başûr hatiye wê merhalê em ê bibêjin. Bes ana ew cil bibirî ew cil û bergê wa şal û şapkê wa jî yanî ew jî sîmbolek kurdî ye ew li wî ew remzekî remzekî bêhempa ye. Yanî ew ew remz Ji me re rûmetekî gelekî qedirbilind e. Tu derê şeqlawa, tu dinere li wan cil û bergên wan, şal û şapê wan, yanî ew ola wan ne pirsgirêk e. Yanî malûm wek em hemû zanin em başûrî, başûrî jî ji kêmnetewa jî yanî nişteciyê wê gelek kêmnetewe jî tê de henin û mafê wan kêmnetewa jî heye li başûr. Yanî Turkman in, Asûrîn in, Yanî em Kurd Soran û Badînîn in û Keldanîn in. Yanî evana me hemû dîtin û dan û stendinê min jî bi wan çêbûn. Yanî gelekî jî ji cenabê Serok Mesûd Berzanî jî gelekî razî nin. Yanî ez çûm mesela Enkawa. Min dî li wê derê meşrûba vedixwin û kêf kêfa wan e Asûrî. Min ji yekî pirsî min got keko yanî rewşa we çawa ye? Wa bi zarava Soranî xeber didin. Ez jî piçekî têgihîştiyê Soranî min. Got Xwedê ji Mesûd Berzanî razî be, ge ew Mesûd Berzanî ge em saya wî li vê derê di yanî bê bê pirsgirêk dijîn. Bê pirsgirêk dijîn. Yanî tu pirsgirêkê me tune nin. Em gelekî rehet in û di halekî gelekî xweş de nin. Di rewşek gelekî xweş de nin. Yanî em Başûr bi rastî yanî min tu nakokî di Başûr de ne yanî nakokiyê civakî henin. Yanî di her civaka de di her netewa de henin. Bes min li Başûr bala min tişkî bikişînî yanî ew mirovahî mirovahiya wan û min gelekî ez jê têr nebûm. Yanî gelekî xweşa min çû. Yanî ji eqrê Mamosta ji kerema te re ez ê pirsê bi rengekî di bikim yanî kîjan beş beşê Kurdistanê karîbû ew weke bêjin şexsiyeta mirovê Kurd û kultur û adetê wî û pora wî biparêze. Yani gelkî cudabûn nexe navbera xwe û Kurdekî ji bakur bibûrî ji Rojava an jî ji Başûr. Yani karîbû xwe biparêze. Her sî beşê ku tu têt li viya û tu têt xwedî dibû. Me ew zêde ez tênegihîştim wê pirsyarê bes bi qandê me ez tê gihîştim ez bersivê bidim. Ez rojkê çûm Silêmaniyê yanî ez dem dem diçûm Silêmaniyê jî û Kerkûkê jî. Li wê derê min got hera ez ê îro wek pirsyarekê bi wate bikim. Yanî min got ke ku hûn bakur zanin, rojhilat zanin, rojava zanin. Yanî ez nebûm têgihîştiyê wê ye ku yanî Silêmanî warê şair û dildara ye. Yanî li wê derê yanî ji Pişt dîrokê û vir de hatinin yanî mêrika pêşketînin di warê civakî. û zanyariyê de. Got kî em çar beş in û em hemû biran in. Tu ferqî di navbêna me niye. Yanî em hemû azadiyê dixwazin. Yanî min ji wî xortî ez bûm têgihîştiyê wî û ji gelek camê re jî min dipirsî yanî wek yekî lêkolîner. Yanî ne bi lêkolînerî wezîfeyek lêkolînerî ez çûbûm belê min ew pirsiyarî dikir kî rojekê pêwîstiya wê çê bibe ez ve ya jî camêrekî wek te re bibêjim ya jî wek vê şevê mirovên ku li me temaşa dikin ez wan agahdar bikim. Belê. Dîsa dibêjim mebesta me ew bû yanî kîja beş ji beşê Kurdistanê karîbû xwe biparêze wê kultura xwe, kelepora xwe ya kurdî biparêze, zimanê xwe biparêze, cilûbergê xwe biparêze, ew rewş û xemla civakî biparêze. Bêguman wek gote jî anî ziman em esmîle bûne bi rek ji rêya em parçe bûnin her beşekî jî di bin bandora welatê gotê de ye yanî heta em wek em bêjin Rojava bêguman bandora zimanê erebî me bûye rejîm gelek teedel me kir gelek tiştê me nehişt ku pêş bikeve her wekî li bakur û her başûr heta demekê jî baş ber xwe dide ji ber wek me got zanîngehê wa çêbûnin yanî tiştin dest xistinin ji ber vî hawî karîbûn wa şexsiyeta xwe wek kurd biparêze. Mamoste em ê herin pirsa em bêjin pirsa ser romana Bûbê Eser a ku bi navê Berzan Digrî bi zimanê Kurdî wergerandî zimanê Tirkî. Gelo dema ku te ev romana Kurdî te wergerand zimanê Tirkî çi astengî li cem te peyda bûn? Te çawa te çendî karîbû ew hest û azar û êşa di hundirê vê romanê de dibînî zimanê tirkî. Dikare ser bora xwe di vê wergerandina vê romanê de ji me bînî ziman. Fermo. Belê. Kekê Abdulbaqî kekê Bûbê ji salên 1970 û vir de em hevalê hevdûn in. Û dema ke em di dibistanê jî de bûn, em di Weqfa Mêrdînê de bi hev re bûn. Ew û wek ez ê bêjim helbestvan û hozanvanê nemir Arjen Arî. Yanî û çend hevalên me yê dî jî îro pêşketînin di warê rewşenbîrî û hozanvaniyê de. Ez vêya li ser vê mijarê dixwazim vêya bibêjim. Anha em li welatekî ne kî ev welat komkujî û wêrane û koçberî û enfal dîtiye. Yanî ji ber evaya jî yanî 8000 kuştiyên Berzaniya yanî rûpelik reş e di dîroka mirovahiyê de. Yanî ew bi rastî ez vê bûyerê ji dema ku pêk hatiye ez vê bûyerê zanim. Lê kekê min Bûbê wek nivîskarekî Kurd di sala 2007 de ji Swêdê derbasî welatê xwe dibe, welatê azad. Û lêkolînek gelekî berfirehî dike û piştî vê lêkolînê jî çar pirtûkan amade dike û çap dike û bi gelek zimana. Yanî min jî xwest romana 8000 Berzaniyan ku weke roman hatiye nivîsîn ji bo gi bi tirkî nivîsa wê xelqê me bixwîne û haydar bibe. Yanî enfal çi ye, pirsgirêkê wan jinên efsane çi bûn, çawa jiyan, ew zarok bê bav çawa mezin bûn, bi kîjan derûniyê mezin bûn, ev ya wezîfeyek li ser milê min jî. Yanî ev werger bi dil û can min werger kir û ez bi vêya jî şanaz im, bextewar im ku min ev werger kir. Yanî veya min gelek cara jî gotî, yanî min bi zimankî wa gi yanî dema ku xwendevan bixwînin, ku xwendevan vê êş û azarê jî di dilê xwe de his bikin, bi vî rengî jî min anî ziman ez bawer im jî ez bi ser kevtim im yanî. Zehmetî tune bû wexta tu zimanê Kurdî bînî zimanê Tirkî. Ew zehmetiya wergerandinê cem te Ha, ez ê waya bibêjim. Ha, ez spasiya te dikim ji bo vê pirsiyarê. Bi rastî ez dema min dest pê kir tu baweriya min zêde ji min tune bû. Min got yanî min bi xwe re veya hekî nîqaş kir. Min got gelo ez ê bi ser kevim, bi ser nekevim. Kuro min got de ez ê dest pê bikim, eger ez bi ser neketim jî ez ê bêjim wellahî ez bi ser neketim. Yanî ev haya karekî giran e. Bi rastî dema min dest pê kir min dî ki ez wek hespek rehwan gi te dî bi çargav here û siwariyê xwe neêşîne. Min dî ki yanî ez hem di wî zimanî jî dê serkeftî mim û hem zimanê xwe jî hêdî hêdî ez serkeftî dibim. Yanî ziman em veya jî negot. Piştî 60 saliya xwe min xwe perwerdeyî zimanê xwe kiriye. Bera bakurî li qusûrê nenerin veya jî baş têxin aqlê xwe. Ki piştî 60 saliya xwe min dest bi zimanê xwe kir, min hêdî hêdî peyv û gotinên biyanî yanî tirkî, erebî û farisî yanî farisî dûrî me yê bes tirkî û erebî min ji nav zimanê xwe derxistiye. Bera bakurî veya baş zanibin. Te fêm kir ez bi qurban. Yanî ez di warê milîsê de milî ge ez serkeftî mim û bi rastî di di demek kurt de ew kuta kir. Min qedand yanî. Ew pirtûk çap bûye mamoste pirtûka Li ber çapê ye ana di kontrolê de yê redakte dibe. Ê malûm hemkî jî ixtiyarî ye yanî ez wek ne yanî helwestê min ne wek ê berê min kekê Abdulbaqî. Ixtiyarî çi ye tu hîn xort e maşallah. Yanî tu tu min wa dibîne spasiya te dikim yanî tu her yanî pesindanê min dikî û ez jî wa wek zebeşê Diyarbekirliya dikevim bin piyê me ez jî pay wa xwe pozbilind û qure dibim yanî. Na na belkî fîko bibeyî. Baş mamosta em ê herin di warê helbestê de menkî ser mesela helbestê biaxivin. Îro tu babek helbestê te henin, ez bawerim dor heftê helbestî te henin. Tu dixwaze bike pertûk, tu çap bike. Tu karî ji me re bêje helbestê te yê ana yê çap bibin. Çi tişkî nûjen tê de heye li gor vê demê? Çi cudabûna va helbesta ji helbestên kesên berî te nivîsandin in? Hinekî rewşa va helbestê ku te nivîsandin û tê bike pertûk tê ji me re hinekî behsa naveroka wê bike. Bi rastî dixwazim vêya bibêjim. Malûm di pexşana jî de, di romana jî de, di helbesta jî de rexne yanî mirovên ge rexne dikin hene. Yanî ew jî ew rexne bêguman ji bo serkeftina helbestê jî û pexşanê jî. Di di helbestên xwe yanî ez dixwazim vê mînakê jî bidim û dîsa spasiya xwe di şexsiyeta cenabê te de ji Silêman mamoste Silêman Demîr jî re bibêjim. Ew jî mirovekî wek te gelekî nazik û nazdar li ser Netew TV me ew temaşa kiribû. Ev gotibû ku heger hûn helbestê binivîsîn Yanî heger zehmet nebe ji hewşa xwe, ji ben derdora mala xwe û ji erdên xwe û ji mîh û bizinên xwe û ji belengaziyên gundê xwe dest pê bikin. Ez bi xwe wek cenabê te jî di weşanê de ev dayê helbesta dayê yanî dema min nivîsand ew Hestên min î zarokî fûriyan bûn bablîso ku min nivîsand. Yanî cudabûn çi yî di helbestê de? Cudabûn yanî wek yanî pexşan, nîvpexşane bên nivîsîn ya jî bi kafiye bên nivîsîn yanî hepkî di vê derê de zehmetkêşî heye. Yanî dema ku tu dixwazî tu bikî kafiye Kafiye hebikî ber bi klasîkê dere û kafiye helbestvan diêşîne bi rastî. Yanî tu dixwazî heme ristên te bevdû girêdayî bin û bibin kafiye. Bes a serbest daha xweştir e li gorî min. Yanî vana yê nûjen in. Yanî em malûm şopa helbestvana jî dişopînin. Yanî îro gelek Mirovên pêşketî hene di warê helbestê de û vana jî navdar in di çar perçeyê Kurdistanê û heta di dinyayê de di cîhanê jî tên naskirin. Yanî tên naskirin. Yanî vana jî gelek lêkolîn û gelek zehmetkêşî kişandinin. Cudabûna helbesta me ez bawer im zêde tune ye. Yanî bes tiştek heye. Ew wek me bîskadî jî got, mirovên li koçberiyên in, mirovê li xerîbiyên in, mirovê gi yanî ji dayika xwe, ji erdê xwe dûr ketin in. Ez silav û rêzê xwe ji hemiyar dişînim û ji bi geleka jî re têkiliyên me hen. Yanî li Îswîsre mesela mirov henin, li Swêdê henin, Norwecê henin. Bêriya welatê xwe dikin, ji xwe re xanîk ava kirinin, li wî xaniyê xwe rûneniştinin. Evana heme yanî xemgîniyên wan û xwestekê wan in û di derûniya wan de cî girtinin. Ê em jî wek dibin parêzerekî. Yanî eger helbestvan nebe parêzer û di vî warî de ez dixwazim pêvikê jî bibêjim. Yanî min dixwest di encama bernameyê de vêya bibêjim, bes madem te were got zê ana vêya bibêjim. Yanî helbestvan qêrînî û hewariya gelê xwe nin. Yanî gelê xwe dikin. Bi çi rengî? Yanî helbestvanekî dibêje, dibêje ki heger miletek hozanvanê wan nekin qêrîn û hewar, ew milet dibin wek zarokê bê dê û bê bav. Yanî kêmasiyê her di xwe dibînin. Ji wî hawî helbest yanî bêrîkirin, helbest ne serfirazî yanî ne serbestî, hêsîrî, eciqandin, pelçiqandin, rûxandin li ser vana tên nivîsîn û mijar heme ev in. Mijarê helbestê bi rastî yanî heger xeza be, heger erdnîgarî be, heger ba yanî ezma erd û ezman bin, baran û û deşt û çiya bin, yanî mijar çi bin hemû xwestekê mirovahiyê nin û ê bêrîkirinê û û hezkirinê nin. Em ê vêya bibêjin. Mamoste pirsek heye ji bo te em karibin pirsa mamoste ew jî helbestvanek me yê hêjayî Nîzar Yûsif silav û rêz bo wî hene. Dibê seydayê hêja, hûn nabînin ko şêwazê nivîsa, nivîsa, pexşaneyê di helbestên we de zordest e. Mebesta wî belkî tê tê digiha an tê dinegiha mamoste yanî dema ku tu helbestekê dinivîsîne ew bi rengekî bexşane te hizir dike wek çîrokekê ye Ja tu wê werdigirîne tu tîne di warê helbestê wek helbestekê dinivîsîne. Zordarî. Ez ve ez ve bibêjim. Yani ez tê gihîştim. Belê, fermo. Helbest di rojeva me de yani di helbesta nûjen de vê demê ji xwe Yani em dixwazin ez dixwazim vê bibêjim û bi rastî me ev rexne kirî berî bi heşt sala. Rojekê hevpevînik mir hat kirin. Ji yanî teref biraderkî me ji Qoserê yanî merivekî civaknas yanî pirtûkê wî jî hene. Got mamoste dixwazim li ser vê helbesta kurdî wê demê di denge TV de wek min di bernama de helbest dinivîsand û bi awaz bi kar tanî. Bi deng bi kar tanî. Got dixwazim yanî ser vê helbestê ew jî merivkê kurd e. Got dixwazim tu bersiva heft pirsiyariya bidim me. Yanî sereke got ev yanî helbest ji kîjan hesta te ji dilê te derket û tu îro televîzyona de veya televîzyona denge TV de bi kar tînî. Min sereke ev jêr gotibû, Ez tu zimana ne aciz im, bes ez gelekî zimanê xwe hez dikim. Gelek gelekî. Pir pir ez zimanê xwe hez dikim. Û ez helbestê ji erdnîgariya hundirê erdnîgariya welatê xwe derdixînim. Û her helbestek bi wateyê çîrok wê jî heye wek kekê me helbestvan gotiye. Yanî bê çîrok helbest bê wate dimîne bi rastî. Yanî me heta ev gotibû yanî min bi tirkî got kî e yola çixtim Mardîne düştüm senin derdine yanî wexta ki ev heya helbest bi welahî li gorî min ez veya wek helbest bi rastî yanî dilê min di tam rûnanê. Di dilê min tam rûnanê ji ber çi? Helbest gerek çîrok wê hebe. Yani ez kar Baş mamoste ew mebesta wî tiştê ez tê digiham. Yani bêguman naveroka her helbestekê naverokek wê heye. Armancek jê heye. Lê bi wexta tu wek dîrekt heye îndirekt heye. Wexta tu yekser wê çîrokê bike helbest tiştek e. An jî tu helbestekê binivîsîne di nav de. Behsa wê çîrokê bike bi rengekî metafor yanî bi rengekî nizanim çi bêjin yanî ne îndîrekt. Mebesta wî belkî wilo bi vî rengî be. Belê yanî bi rastî ez bi vî rengî têdigihêjim. Ez dibêjim yanî mebest çi be? Yanî her helbestek mîna çîrokê Yanî heger werê be yanî em li rehmetî Arjen Arî dinerin dema ku dibê mij mij te hez kir pir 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 yanî ji serê helbestê û heya dawiya helbestê rehmetî Arjen bi rengekî dibêjê gi dilê mere û mêlaka mere dişewitîne. Yanî erê îllakî wateya wê yanî wek te got bi metaforî tê nivîsîn û tê guhdarîkirin jî. Ji xwe bi taybet dema ku xwendevan bixwîne jê tişkî distîne. Me ev rexne jî rehmetî Arjen Arî bi rastî hîn min nuh dest bi karê helbestê kiribû, rojekê wa bi dilxweşî min jê re got kekê Abdulbaqî hatibû Qoserê min çîroka wî wê şevê jî nivîsandî. Ez jî wa bi xwe kêfxweş bûm, dilê min bi min şa bû, min got ez ê îro ji Arjen re helbestê bixwînim, yani helbesta xwe bixwînim. Em çûn li cîkî rûniştin, li cîkî taybet. Min got yanî mamoste min helbestek nivîsandiye, navê helbestê çi bû? Ew me di televîzyonê jî dixwendibû. Nalîn, Nalîn tu nalîna Kurdayî. Pişt ra ji min got kî mamoste goştî ji te bêjim kerem kin min got. Fermo. Bi devekî ken zaten her dev li ken bû. Bi hezaran car ez bejna xwe li ber wî giyana wî ditewînim. Got mamoste helbest were nayê nivîsandin. Yanî wek ez rexne kirim dilê min jî neşkenand. Ew gelekî yanî serwextê helbestê bû. Min got yanî got vê rengî nayê nivîsîn yanî ev zêdebûn heye di vê helbestê de. Yanî hewce nake tu bêjî vê derê mûş e û riya wê kaş û kûş e ê ku te re hewtê gelo çi îş e. Ew jî me ji bo televîzyonê bi kar anîbû. Bi rastî kêfa min hem ez keniyam û hem dilê min xemgîn bû bi min şewitî ge ez nizanim helbestê bi kar bînim. Belê, zanî mamoste dê gotinên du helbestvana cem me hatî nivîsandin. Yek ji wan dîsa jî mamoste Nîzar Yûsif e dibêje helbestê wî nêzîkî bexşanin in wa barîk yanî qesdê eş'aruhu eqreb îlen nesr yanî helbestê te nêzîkî tekstê ne gelektir ku helbest bi ew rihê helbestiyê tê de be û her wekî dî jî Tengezar Marînî dibêje nexwe eger bi vî rengî be bela çîroka binivîsîn baştir ku helbestê binivîsîn. Wellahî ez ez rêz û silava rêz rêz û silava xwe ji Tengezar re dibêjim. Yanî ez bi rastî xwe nêzîkî helbestê dibînim û helbestê min jî çîrokî ne. Ez duya jî dê têkelî wî dibim kekê Tengezar bera min bibexşîne. Yanî bi vî rengî ez bi kar tînim. Yanî tê guherandin jî em karin helbestê yanî yanî xebatekê dûr û dirêj tê dikin heger temen yanî xelas nebe yanî pêk bê yanî em di jiyanê de bin kekê Abdulbaqî Tengezar rast dibêje yanî helbestik heye ji xwe yanî di yanî dûr û dirêj wek çîrokê hatî nîşan wek pexşan e. Naveroka wek çîrokê tê xuyakirin. Wek çîrokê yanî ez sedî Helbestên ereba henin hemî dikare bêjî ji binî heta serî helbest dirêj in hemî çîrokek in. Bes lê belê mesela ziman li vir dora xwe dilîze rola xwe dilîze şêweyê bikaranîna gotina dora xwe dilîze şêrînbûnekê didê divê mesela ne dîrekt bî yani yekser tu bêjî wilo Wellahî ez heş te dikim na dikare bêjî tu wek mîna gulekê yî em vî rengê diz helbestvan karin gelektir bi gotina dilîzin karin gelektir wek got bêjin spehîbûna wêneyê derxin holê. Mamoste em ê em ê li vir rawestin ez ê pirsekê ser edebiyatê kurdî bi gelemperî ji te bikim û bi taybetî edebiyatên kurdên me yî bakur Bi çi rengî tu dinirxîne? Tu dixwazê dema ana jî biaxiv heger tiştekî tu vegere pa jî ew azadî bi te re yê got. Bi gelemperî edebiyatê kurdî û bi taybetî edebiyatê kurdê me yê bakur tu çawa dinirxîne? Fermo. Keko em bi paş dinarin lewra zanyariyên me. Ne pir pêşketî ne yanî em yanî berfirehî veya şîrove bikin. Yanî ê bakurî taybet ji bo bakurî eger dibêjî yanî bakurî jî û rojavayî. Gorî mamoste eger zanyariyên te bi gelemperî ser îro re edebiyatê kurdî di her çar perçeyê Kurdistanê tê belakirin û diaspora jî bi rengekî zexm yanî gelekî tê pirtûk tên çapkirin. Bi gelemperî tu ser va biaxive, paşê jî tu here taybetî ser Kurdê Bakur û ew edebiyat giyan çi astê, çi pelpelûkê, çi radeyê li cem wan. Keko di van salê dawîn de bi rastî yanî ev jî wek mîladekê dest pê kir. Yanî bîska din serê peyva xwe me tiştî got destpêka wê de me got dema Di 12 Eylûnê hat. Bîska din biraderkî pirsyarî kiribû. Me jî got ew mîladek bû. Yanî em mesela di li Ewropa gelek mirovên navdar em îro têgihîştiyê xebat û lebatên wan in. Xebat û lebatên wan yanî bi rastî êg derketin Ewropa bi yanî azad bûn. Yanî tiştek ne di bin bandor û tesîra tişkî de bûn û metirsî jî li ser wan tune bû. Camêra ew bar barê wêjeya kurdî yanî a nûjen û nivîskî ji xwe re kirin kar û em spasiya wan dikin. Yanî evana nav bi nav gelek mirovên bedew û pêşketî û rêzdar ez karim bibêjim navê wan. Bes evana bi gelemperî wek cenabê te got wexta em binirxînin bi rastî karekî gelekî pîroz kirine û her berdewam e ev kar. Yanî beriya vê ya mesela yanî çend nivîskarên me ê bi yanî ji netewa Kurd gê bi ser ketine henin. Yanî em karin bêjin wek Yaşar Kemal. Yanî mêrik erê bi tirkî nivîsandiyî bes naveroka heme pirtûkên wî ji netewa wî tê. Dema mere pirtûka wî dixwîne bi tirkî dinere hundirê wê heme yanî bi welat ve girêdayî ne. Yanî ez mînakê ji we ya didim. Atmosferê wê kurdî ne, belê. Erê, yanî erê tu bi tirkî dibînî, yanî tu bi tirkî dixwînî, bes naverok heme serboriyê welat in. Yanî ê Mereşê ne, ê Ruhayê ne, ê Wanê ne, ê Bedlîsê ne, yanî ew nakokiyên di nav civaka de kiriyê mijar û berfirehî nivîsî ye. Yanî tu li qehremanê wê romanê dinerî ewana heme tu xwe di hundirê wan de dibînî. Yanî xwendevan xwe di hundirê wan pirtûka de dibînin. Ew yek. A di dua mesela Cemşîd Bender. Yanî bi tirkî nivîsandiye. Dîroka yanî merivkî kurd û kurdperwer e û bi tirkî nivîsandiye. Hemû pirtûkê wî bi tirkî ne. Min çend pirtûkê wî jî xwendin bi rastî. Yanî dîroka kurda jî nivîsandiye. Yanî li Ewropa perwerde bûye, sosyologeke, civaknasekî pêşketî gelek gelekî. Gelek rêz û hurmeta min jê re ye û ez bejna xwe jî li ber giyana wî ditewînim. Bes ev heye, li Bakurê Kurdistanê mirovên di sala 1980 û pişt yanî dema derbeya leşkerî çêbû û reviyan Ewropa, Ewan merivana di warê edebiyat û wêjeya nûjen de gelekî karên pîroz kirin. Evana jî yanî hem hozanvan, helbestvan û hem jî romannivîs û û rewşenbîrî. Yanî evana Em behsa Bakur dikin. Eger em behsa Qafqasya bikin, li Qafqasya gelek mirovên pêşketî hene. Yanî em ew jî rêzdar in, gelekî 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 di astek bilind de nin. Yanî ew maqûltiya wan di astek bilind de yê. Ema ê Bakurî bi rastî bi pirayî hemil diaspora pêşketin û ji dia mesela Mehmûd Baksî me bêjin rehmetî. Yanî em ê bêjin Mehmet Uzun. Yanî yanî. Yanî gelek tiştnî bê hempa afirandin. Yanî tu li berhemê wan dinerê yanî tu têr nabî ji wan kekê me. Yanî em ê bêjin mesela Mehmet Uzun siya evînê nivîsandî ki pirtûkik werê yanî neyê nivîsî. Em ê bêjin Arjen Arî di vê demê de di warê hozanvaniyê de Ramus yanî ramûsana min veşartî li geliyekî. Yanî tên nerê di, di nav helbestê dinyayê de cihê xwe digire. Ya jî Ferîqê Ûsif Hesret û Defter, ya jî Heciyê Cindî Hawarî, ya jî Erebê Şemo Şivanê Kurd. Yanî ne şivanê kurmanca, şivanê Kurd. Ez dixwazim vêya jî taybet bibêjim. Ama demek em tên Bakur, li Bakur li diaspora bêhtir xebata edebiyata Kurdî daha zêdetir hatiye kirin. Ji xwe Mehmet Uzun li wê derê berhemê xwe çap dike û tê li vê derê jî yanî dibin mamostê mamosteya. Yanî em ê bêjin Cemîl Merîç romannivîsekî Tirk gelekî pêşketî yê, Mehmet Uzun jêr dibe wek mamosteyekî. Cêr dibi mamosteyekî. Yaşar Kemal dibêje min di dîroka miletê Kurd de yekî wek Mehmet Uzun nedîtiye kî ew qasî serkeftî bûye di di warê mesela di bîra qederê de ya jî di pirtûkê xwe yê din de. Ji wî hawî em karin vî hawî binirxînin mirovên me serkeftî bûn li Ewropa bi wan nivîsarê xwe mesela bûbê eser yanî çend pirtûk nivîsandine Silêman Demîr yanî naxwazim vana pir bikim kî pir in û camêrê mînanî te cenabê te çend pirtûkê te hene yanî û evana te li kû derê nivîsandin te berê xwe neda welat û te nivîsand ya Abdulbaqî. Za internet cem mamosta sekinî ez bawer im. Ez deng tê min, deng tê min keko. Hinekî rawestiya cem te, spas gelekî ji bo va zanyarê te mamoste. Hin pirs henin hinek helbesta dixwazin. Em dixwazin helbestekê ji te bibihîzin. Pirsek me di do belkî mabin hew an jî nemabin. Pirsek maye. Vay mamoste Muhammed Ferman ew jî mirovkî me yê hêja ye û hezkerê Helbestvan Cegerxwînê dibe êvar baş hûn bi serkeftî bin em helbestekê ji mêvanê te dixwazin û spas. Bêguman xwişka Reqiye Ehmed ew jî hevalek me yê hêjayê gelek gotinê xweş dinivîsîne û vayê Şêrîn Qasim jî dinivîsîn dest xweş ji we re bernameyeke serkeftî bû. Wayê mam Doktor Mehmûd jî bi înternêta we baş e. Pirsek hebû ji kek Hefîz Ebdirehman dostkê me yê hêjayê hevalkê me yê ew jî nivîskarek e. Em ê wê pirsayê dû re bihêlin. Ew dibêje kazê bilez ji te bixwîn mamoste bêyî te helbesta xwe bixwîne. Di gumana min ne pêwîst e her helbestvanek pîvanokên xwe mîna tekst textê brokrast textê brokrast belkî tu zanin bê çi ye hemberî her serborekê nivîsên nivîsînê bi kar bîne. Textê broadcast hebû, rast hebû, dibê wek wek qalibekî yanî. Dibê her çîrokek te hebe tu nikare têxî wî qalibî û tu bike helbest. Mebesta wî jê ew bû. Em ê ana derfetê bidin te tu helbesta xwe bixwînî mamoste. Belê. Fermo. Şewata dilê min. Li wê hewşê, bi wê nerînê, bi wan awirên melûl te ez hiştim û çûyî. Min ji nerîna çavên te, ji te û hezkirinê te hez kir. Hezkirina te hez kir. Gulî Sorê, ji bo çi te ew qasî kubarî nêrî? Ew çi çêjek bêhempa bû, ew çi nerînek firehtir ji ezmana bû? Ew çi dem bû, çi şewat bû, ev çi buhar bû? Nizanim Gulî Sorê. Min gelekî hewl da, tê negihîştim. Çaşînê. Hinek dem hene ne di helbestan de hiltên ne di mêlakên birîndar de. Diherikin di hest û xeyalan de bi hinava mirovan dorpêçkirî ne. Heta mirinê û heta û hetayê. Birînên xedar in û bêçare ne. Lomaneke bi qurban bim min nikarîbû nikarîbû min bibexşîn. Xwezila min carekê gotibiya ez te hez dikim. Di nerînên xwe de, di çavên xwe yê deryayî de min bin av bike ku ez ne jiyam min di birka dilê xwe de veşêre. Kesên bêbext nebînin di awirên çavê xwe di deryayê xwe de min bin av bike. Lewra bi kûranî û dilê xwe yê bêzar girînca çavê te paşeroj nediyar şêriniya te ji dilê me ji dilê me hate der. Vîna te û sekna te li hember Pistanê te yî helesorî û gulgulî mîna baxê Gulîstan, kurt nerînek bi kulan û bê bawerî felek dîsa derket holê. Çarenûsê biryar da tu firiya, tu bû wêneyek ji xwedavendê hûndiya Afirînerên evînên Yûnaniya ev bablîska dilê min qet nerawestiya Temen bû heftê agirê evîna te netefiya, netefiya, netefiya. Her bijî mamoste hestê te li dinê bin. Hevalek xweş nivîsandibû gotibû waye xwişka Reqiya dibê tu her bijî mamoste û dibêjî jî eger helbestê kurdî bi vê rehetiyê bi vê hesanbûnê be ne zehmet e. Yanî min digot belkî gelkî nivîsandina helbesta kurdî zehmet e ca mamoste xwe ye gelkî bi rengekî hesan nivîsandiye wilo dilekî dibêjî dihêle ku ew jî helbesta kurdî bi vê rengê hesanî wek bêjin û rehetî binivîsî. Mamoste pirsek min ê dawî heye mayê û sê deqê me mane bo du saetê me yî temam bibin. Planên te ji bo di warê wêjeya kurdî de çi hene di pêşerojê de û heger tune bin tê gotinekê dawî ji bo gelê kurd û hêviyên te ji bo sala 2021ê tê bînî ziman. Dem dema te yê sê deqe du deqe ter in. Baş. Daxwaziya min ev e. Weko dîsa înterneta mamoste ez bawer im sekinî. Belê. Înternet ez bawer im çû. Daxwaziya min ev e ku Mamoste berî daxwaziya xwe planê te got pêşerojê di warê wêjevaniyê de yanî min za di pirsa romanekê dikir ji bilî vê berhevoka xwe ya helbesta te tiştekî wilo di bala te de hebû Keko ana ez di bin tesîra gelek hevala de mamim û bi rastî serkeftî bibim nebim nizanim di vî warî de ez yanî sed ji sedî nikarim tişkî bibêjim bes vê demê Yanî piştî wergera pirtûka kekê min bûbê ez wa bûm yanî hestik min werê pêk hat ku ez ji xwe hinek nivîsê me henin yanî serborî min nivîsandinin gelek serborî hene em wana bikin wek berhemekê û bi rastî yanî xebatê me yî pêşerojê Di em ê bêjin weko di helwestê me de wê xuyanî bikin. Bes ez bi niyet im û ez narawestim. Yanî ez ê her bixwînim û her binivîsînim. Lewra yanî ez dixwazim vêya jî bibêjim. Biborî projeyek te yê romanê tune bû wilo li ber guhê min ket. Belê kekê min o heye ew roman min dest pê kirî jî. Yanî serkeftîbûn ez behsa serkeftîbûnê dikim. Yanî Di pêşerojê de em nizanin tevî dem wê çawa bizîvire, wê çawa here, tu zani vê dema aloz yanî vê koronayê yanî erê em xistine hundira bes. Yanî hemî kes ji xwe ditirsin. Heval û girê me bi seda çûn. Yanî xatir nexwestin û çûn ji civakê me kêm bûn mixabin. Yanî em dîsa rehmetê rehmeta Yezdan li giyana wan dibarînin û dîsa bejna xwe li ber wan ditewînin. Bes dixwazim da yanî hemî kes veya jî zanibin em bi çend peyvê wa bi wate xatir ji temaşevana û ji cenabê te bixwazim. Yanî dem wek şûr e. Heger te ew nebirî wê ew te bibire. Neteweyên ku hozanvanê wan me bîska dijî gotibû, nekin qêrîn û hewar mînanî zarokê bêdê û bêbav in, di vê sala nû de jî li yanî demên demên xwe baş bihurînin û em zanin kî yanî salên berê xemên me pir bûn û vê sala bihurî jî dîsa xemên me pir bûn. Em hêvîdar in ge ev xem bi dawî bên. Û ji bo ziman jî dixwazim tişkî bibêjim, ji bo xwendin û rûmeta helbest, çîrok û romanên kurdî hestên netewî lazim in, bi kurdî bixwînin û bi kurdî binivîsînin, serkeftin bi dilsoziya ziman pêk tê, bi hest û rengên helbestê silavê xwe ji cenabê te û hemî temaşevana re dişînim û ducare jî spasiya xwe ji xebatkarê Peyv TV re dibêjim. Sax mamoste gelekî spas ji bo te gotibû mêvanê me ez bi te serbilind im û bextiyar im ku îro te wilo xemla vê Peyv TV bi du saeta ji zanyariya û ji serpêhatiya te anî ziman gelekî spas ji bo hebûna te. Spas temaşevanên hêja yê ezîz yê ku we du saeta bi me re derbas kir û gelek tiştên xweş û balkêş we ji me re nivîsandin. Gelekî spas ji bo temaşevebûna we û her wekî dî jî spasek taybetî ji bo karmendê me yê li hundirê kontrolê xwişka ezîz Yusra Zubêr û her wekî birayê ezîz Xurşîd Elêwî ku gelekî Êş û azara li pişt kontrolê dibînin û ji me sûreta diguherin û komentara tînin ser şaşê. Gelekî spas ji bo hebûna we teva. Bimîn di xweşiyê de êvar baş.